Rêveberiya PYD-ya Farskirî li Rojavayê Kurdistanê nirxê kirîna berhemê pambû li deverên dibin desthelata xwe de destnîşan kir. Wekû berhemên dî yên çandiniyê, nirxekî kêmtir ji dezgehên rejimê danî. Li gorî malperên fermî yên PYD ku desteya wan serokatiyê, nirxê herî bilind ji bo 1 kîlo pambû bi 330 lêreyan destnîşan kiriye û nirxê herî kêm ji 320 lêreyên Sûrî ji bo 1 kîlo pambû. Li gorî heman biryarê nirxê 4 kîlograman tê kêmkirin ji berhemê ku bigihêye berdestê wan dê kîsê naylon de, lê eger ew berhem di çwalên ji pambû durustkirî be, ji nirxê pambû kêm nake. Rêveberiya PYD pênc navend ji bo pêşwaziya berhemên pambû ji cotkarên Hesekê, Serêkaniyê û Reqayê û Dêrazorê û Kobanê amade kirine. Li gorî ragihandina PYD wê ji 25 vê heyvê ve dest bi wergirtina berhemê pambû ji cotkaran bikin ku wê cotkar karibin di demekî de ji 10 ta 15 rojan de ji radestkirina berhemê xwe wê karibin pereyê xwe wergirin. Astê herî bilind ji nirxê kirîna pambû re ji aliyê PYD ve bi 30 lêreyên Sûrî kêmtir e ji nirxê destnîşankirî ji aliyê rejima Esed ve ji bo werzê vê salê yê pambû. Ew yek tê wekû berdewamiyê ji îstixlalkirina PYD ji rewşa cotkarên deverê re û sitemkariya ku li wan dike ji aliyê bihakirina nirxê firotina sûtemeniyê û xirapiya corê wê ji bo cotkaran di beramber de erzankirina nirxê kirîna berhemê heman cotkaran ku ji her du aliyan ve yê zerermend cotkar e.